Eva li pişt min diyar weberhênane li bajarek ji bajarên Başûrê Kurdistanê li Hewlêra paytextê ye. Beriya sala 2003 an bi degmen em dikarîn avahiyek û weberhênaneke bi vê rêk û pêkî û serdemiyane li bajarekê Başûrê Kurdistanê bibînîn. Piştî rizgarkirina Iraqê sala 2003 an wergirtina beşebehre budce ji budca giştî ya Iraqê ya taybet bi Başûrê Kurdistanê ve heta radeyeke baş pêşkeftin di nava bajaran de hate rojevê. Niha Iraq hewl didet vê pêşkeftinê weberhênanê bi giştî bi rawestînît di rêya kurtkirin û qetkirina beşebehra budceya Başûrê Kurdistanê ji budceya giştî ya Iraqê. Di vê hefteyê de em ê vê bipirsin, Budceya 2018 ya Iraqê çi planek û çi pîlaneke dijayetîkirinê li ser aborê Başûrê Kurdistanê heye û diviya bît em çawan reftarê digel budceya Iraqê ya sala 2018 yan û piştî wê bi hevrayî bikeyn. Bi xêr bên bo bernamê abor ez im Bextiyar Ebdulezîzî. Projebudceyê Iraqa Federal bû yasa. Êdî siyaseta aborî ya sala 2018 an ya Iraqê bi temamî dê li ser vê yasayê hête peyrewkirin, anku binemayê rewşa aborî û pariyê jiyana xelkî û geşepêdana aborî li Iraqê bi giştî di sala 2018 an de bi yasa hate çespandin. Beriya ku em biçine nava birgeyên şîkarî yên yasaya bûdceya Iraqa sala 2018 an, erê em bipirsin, pesendkirina projebûdceyê û bi yasakirina bûdceya Iraqa federal biryareke siyasî ye yan li ser binemayên aborî û parastina berjewendiya giştî û berjewendiyên xelkî û baştirkirina pariyê jiyana wan hatiye pesendkirin. Budceyek bû di hîç fîlterekê hikmetê re neboriye ku bêjîn wek wezaret. Her budceyeka bo me hatî li van her sê salê borî ya hatiye li cinê perlemanî giftogoyê dijwarê hatîne kirin, navbeyna wê li cinê wan wezaretê pêve girêdayî şnîka têbîniyê di hemiyayê hatîne wergirtin ya bûye xandina duwê û şnîka hatiye pesendkirin. Ev budce neçûye li cina Di xandina duwê de bi tenê xandineka sivik ya hatiye xandin, gengeşeyek nehatiye kirin, bi tenê layenekî bi tenê ev gengeşeya kirî ku ew bûne wê di piştevan Tehalifa Wetenî. Serok wezîrî teennut di vê de kir. Serokê perlemanî piştî xandina duwê gotiye ev budce ne budceyeka dustûrî ye û pêtivî ye bi zivrî bo hikmetê. Lewa eger serokê perlemanî red ketin û eger ku nêzîkî 15 fraksiyona red ken û eger razîbûna hîç wezaretekê tê de nebîtin, çi ilmiyet di vê budcê de heye? Budca Iraqê ya 2018 budçeyekî siyasî ye bi imtiyaz hatiye çêkirinê bo propagindê hilbijartinê Gulana ev sal e 12 Gulanê ya Iraqê. Serok Wezîrê Iraqê bi rêya vê budceyê du tişta dikir. Êk, wekî sizayekê û fişarek mezin wê bi kar înayî ser Herêma Kurdistanê û ev e bûyî zivritib îcabî bi nisbet Ereba û denga. Du, ewî divêt îhtîmale bi xwe wez'ekî wesa çêkir ku ev e serkeftinê înayîn ew kawdan zirûfê çêbû nabeyna Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê. Mena wê yanî bi kurtî ev budce çi binemayê zanistî yê darayî yê ku ser esasê dadweriya darayî nehatiye çêkirinê. Budca Iraqê ya 2018 Layenê di xwe ve gebên hesêb bikin ya aborî bi rastî heta nûke hêşta nefeqatên teşxîlî zêde ne û îstîtmarî dikêm in. Nahiya aborî hesêb bikin pêtir pîte pêdan bi aborê başûrê Iraqê ke an parêzgehên şîa yê dikirî. Dîv da sinna di mahîkê Kurd wek erqam ez dibêjim yanî 104 trilyon dînarên Iraqî budce hate. Dame xemlandin. Bes eger em hisêb keyn heta nefeqatên siyadî jî em gel hisêb keyn yanî zêdetir ji 70 sedê bo parêzgeh û xelkê şîet sûdmend in vê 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 budcê hem nahiya teşxîlî hem nahiya îstîthmarî. Nahiya teşxîlî buhra pêtir Buhra pêtir ev mûçet hatîne diyarkirin û ev îstiqtaatê rakirîn û ev bêjin perepêdan bi jiyara ya hawlatiyan heta quroza jî ku biden yanî qerzên yên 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 sed mûçeyî qerzên yên bêjin yê girêdayî başkirina jiyara takekesî jî ve pêtir bû deverên yanî ku bêjin şîe şîenişîn bin. Eger bihêne nefeqatên teşxîlî jî ji 24 trilyon dînarên Iraqî bo nefeqatên îstîthmarî bûn efû weberhênanê bûn. Buhra pêtir ev e her bo parêzgehên yên yên başûrê Iraqê hatine tirxankirin. Yanî ji van 24 trilyon em şên bêjîn 22 trilyon bi wan devera bi wan projeyên ku xizmeta van deverên ku şîenişîn dikin pêtir piştîngê şinîka yê dî bo sina şinîka bo Herêma Kurdistanê çi nedane bi rastî nisbeka geleka kêm. Eger hisêb bikin ev projeyên yanî yên weberhênanê jî buhra pêtir kertê kehrebê û kertê yê tenduristî û her wesa kişt û kalê jî hemî bes bi deverên wan e. Bihên eger quroza hisêb bikin her qurozên hatine wergirtin û ev qerze jî yê nêvdewletî rast e ev xwe ku ji mê qerza ji bilî piştî 2014 heta nûke û salê dibihêt jî zêdetir in ji 20 milyar dolara digehin heta sih milyara çunku hindek ji wan a bi rêka bi rêka zamanatê siyadî ne ji dewleta bes budce 2018 5 milyar û 500 milyon dolar bûn ku tê de ev e jî Ev qerze bihara pêtir bi wan deverên ku başûrê Iraqê ne. Yasa budceya Iraqa Federal hindek hejmarên zeq û yên seyr tê de hene. Budceya giştî ya Iraqê ji 77 milyar dolaran pêk têt. Her bermîlekê neftê li ser 46 dolaran hatiye texmînkirin. Heta ku dahat ji firotina petrolê dirust bibît û budce pê bihête pêkînan. Rojane sê milyon û 888 hezar bermîl li ser Iraqê pêdivîne henardeyî bazarên cîhanî biket. Heta ku li wir bifiroşît û dahat û pareyê wan bînît û li welatê xerc ket. Xercên giştî yên welatî gihiştin 88 milyar dolaran. Bi vê yekê 77 milyar dolar budceya giştî, 88 milyar dolar xercên giştî anku kurtanîn 11 milyar dolar dihêne danîn. Budceya Herêma Kurdistanê pêş derxistina xerciyên serwerî 12.6 trilyon dînar bûn. Anku piştî derxistina xerciyatên serwerî Dê ev beşe behra budceya Başûrê Kurdistanê jî hêjan kêmtir lê were. Ev jî bi gotinên şareza û pisporan pîlaneke din ya Bexdaya dijî Hewlêrê. Di bernameyê abor de em ê behsa xerciyatên serwerî bikeyn kanê çawan di nav yasaya budceya Iraqa Federal de hatine zêdekirin û cudahiya wan digel salên raborî bi çi jimare û bi çi rêje dihêne berçavkirin. Di ser vê yekê re hindek car hevalatî dipirsin dibêjin, eger proje budce heta hatiye pesendkirin dijî berjewendiyên aboriyên Başûrê Kurdistanê bin, pa erê nûnerên me li Bexdayê çi diken? Ji desthilata wan nebûye yan ji xemsariya wan bûye? Boçî mafên me yên aborî li Bexda di hola parlemanî ve nehatine parastin? Li dîv pêdiviyê. Wekî dengdan û jimara parlamantara, parlamantarê Kurdistanî rengekî giştî ne fakterekî em bêjin kartêker in, muesir e ser dengdanê çunku rêja wan tesîrên exlebiya hazir nakin. Bes bi dîtina min kêmasiyê çê mîştayê wan be Pirêya licanê ku peywendî heyne bûdcê ve, licanê darayî û yêd aborî, gelek tiştê ser wan ra borî yêd ne bes yêd vê kabînê, yêd kabînê çûyî jî ew êd girêdayîn dibêjinê nefeqat-el hakîme û nefeqat-el siyadî. Bûdca sala 2017 44 bend bîn. Bûdca ev sala wê dikirîne 93 bend. Min şilû vekir, bi dîtina min pitir ji 25 benda. Herêma Kurdistanê peywendî, îlaqet pê ve nîne. Wê hatîne ferzkirinê û eve meblexekî pare yê gelek e, wê tête birîn ji meblexê budceya kullî heta bigehine meblexê safî û ji nîş wî meblexê safî rêja herêmê bidinê. Carê eve take budceye têt perrîtin Perlemanê Iraqê bêy Kurd. Diristbûna dewleta Iraqî ya nî heta nûke. Mehna wê eger di kara nebin pa sê salê dî çawa tê perrîn û wekî meviya ya tê perrî. Ev budce ya tê perrî çunku babet babetekê siyasî bû, piştî rîfrandomê bû, nêzîkî hilbijartina bû, di navbera du hikûmetê de hîç peywendî nemayne navbeyna wan de. Lewa ev budce neçûye licna da em gazindaş endamê di licna bikeyn. Me xalê di xwe yê digotîn û me bawerî pê nebûye vê budcê. Lewa minaqeşe nehatîne kirin heta behsî endam parlemanî bête kirin. Dîtina min endam parleman yê me li az bûm taybetî licna darayî me yê kara hebûn di wêrê de û hemî licanê dî jî yê şiyay herêkê eleleqel du sê endamê tê de yê kara bes babet babetekê siyasî bû û beref wekî dibîte zorîna siyasî otomatîkî em Kemîney ne li wêrê, em rêja me bi hemî Kurda ve, heta yê li ser Mîsil û Kerkîk û hemî menteqê veqetiyayî, em ji 20 sedê na tê perîn. Lewa ew hemî gava dişên eger biryara zorîna siyasî bîtin, her projeyekê hey bêyî Kurd bi rêve ben, her careka Kurd û Şîe xwe bidene êk, bêyî Sunne bi rêve ben, her careka hindek Şîe û Kurd û Sunne xwe bigehîne êk, bêyî layanê dî, hindek layanê dî Şîe bi rêve ben, Dewleta Iraqê li ser tewafiqê vê bimînîtin. Çî gava bo zorî ne, wê gavkê dê gelek tişt tê perin û bêrazîbûna gelek a. Yek ji xalên gelek ên giring ku em bijîn teqîm keyn siyaseta dewletê ku nehêlana tewafiqê û şeraket her çende eve çend sal e yanî yanî dimahîkatî bes ew meslehetek mabû li gel Kurda ew jî şerê dijî DAIŞ e û mesleheta wan gel Kurda bû ku heta DAIŞ xilas bûy Ji ber hindê jî ew 17 sadeya sala 2015 û 16 û 17 serokwezîran eynî serokwezîran bû yanî bes wextê budce ji hikûmetê hinarte parlemanî wek nizbe 17 sadê sereray ku wek waqa hal çi pare nehate Herêma Kurdistanê bes bo reya giştî her serokwezîran dikire tê de bes 2018 ew rêje hate kêmkirin û teamil gel Herêma Kurdistanê hate kirin teamileka Bêjîn ya ya xidan hêz û serkeftî. Yanî siyaseta dewletê diyar diketin ku nemaye tewafuq û şeraket her çend deşmêje nemay bes çespandina ya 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 exlebiya ya siyasî ew wela exlebiya siyasî jî ne çi çi kurd gel nebûn bes hema zorîneya ereba yek qewmiyet yek qewmiyet birêve dibetin yek layen em şê bêjîn yanî ev 15 parêzgehe çunku Herêma Kurdistanê Herêma Kurdistanê wek barapitir netewa Kurd tê de ew pişikdar nebûn rêvebirina vî projeya yasayî de. Hîn sehkeyne yanî dirustkirina vê budceyê jî her nav hikûmetê de û heta îne parlemanê jî bi zimanê yanî hêzê bi zimanê serkeftiyane. Budceya Iraqa Federal piştî hatiye pesendkirin bûye yasaya Budceya Iraqa Federal a 2018 an. Em ê vê yekê bipirsin, Bandora bi yasakirina projebudceyê li ser qeyrana darayî û aborî dê çawa vegere? Dê bibe sedem ku hindek ji vê qeyranê li ser milên hevwelatî û hikûmetê sivik bibe yan dibe bi pîlangêriya Bexda hemberî Hewlêr qeyran girantir lê were weke şereke aborî yê sar yê Iraqê digel Başûrê Kurdistanê. Ew rêjeya di nav de hatî û ew mercê di hikûmeta Iraqê di nav budcê de aynayn dê vê qeyranê kîrtir kir, dê wez'ê darayî û aboriyê Kurdistanê xirabtir kir. Ew meblexê bêt eger xwe ew merce jî nebin beşê heşt heyva heta neh heyva bes mûça nakit. Mehna wê hemî layênê dî yê budca Weberhênana îstîthmarî û ya geşepêdanê evan derexekê bes mûça hikûmet neşêt bidet. Ber hindê û ew mercê li ser eve dê kêşek mezin çêkit wê çûyn mesela xalêt sinûrî yanî ji 2004 ê heta 2017 ew parêt neçûyn dê îadet hesab kin û havêjne ser. Herêmê dê ji beşa budca herêmê birin. Gaza Kerkîkê eva bi rêya Somo neha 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 nehinartîn hikûmetê ji 2014 heta hevdê li gel petrodolarî ewê jî dê habên ser hikûmeta herêmê dê ête birîn. Mehna wê dê wez'ekî aborî yê karesatî yê xirab çêbit, divêt em xwe hazir kîn em dê çawa teamulê li gel kîn. Eger bê nahya heta kerta emnî jî yanî teqîmekê bikê di vê budcê de zêdetir ji 23 trilyon dînara Iraqî bo kertê emn û bergiriyê ye. Diyar diketin ku fi'len heta nûke Iraq bihara pêtir rêjeyeka geleka mezin ya ya para ya budcê diçîtin bo kertê emnî û bihara pêtir jî da bişên ev deverên yanî rastî evên her şîe nişîn yanî pêtir mesleheta wan de bîtin, mesleheta pêşêxistina Hecd Hecd Şe'bî de bîtin. Çunku heta nûke ceyşa Iraqî tewazun nemaye tê de. Ceyşa Iraqî û herwesa daxiliye bihara pêtir kiç û kurên bêjin yên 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 yek mukewin pêtir rêja wan pêtir e. Ger bê sina hisêb key li dîfoyê rêja destûrî nine yê Kurda nizbek geleka yanî hema nizbekan hête berçavkirin bi rastî zêdetir ji sê trilyon dînara Iraqî eger tu hisêb key bo Hecd Şe'bî hatiye diyarkirin sererayê ku sindoqek hatiye danandin budce yanî danana wê û birêvebirina wê û amadekirina wê her ji perlem her ji hikûmetê wextê tite perlemanî biryara yek hizb, yek layen, yek şexs e. Yanî em şên bêjîn eger serok wezîran îmza neketin û dimahîk neyintin çend xubera û şehreza û û bisporên yên yên darayî û yên aborî têbîniyên xwe û xalêd xwe bêxine di nav budcê de yan neyêne wergirtin îlla razemendiya serok wezîran. Anku em şên bêjîn çendîn bendên yasayî hatine yanî hatine ladan û hatine pêşkêşkirin bo serok wezîran bes çunku siyaseta yek yê bijîn yek layenî yan yek tayfe yan yek mukewin ew ya zala di sehkeyê ew bendên yasayî ev têne tezbîtkirin nav proje yasayê bo cida û bûye nûke yasayê jî tête perlemanî hemî di berjewendiya yek layene berjewendiya cografiyeka mueyen ya Iraqê ye bi rastî. Ev ê dî eger şehreza bi denê jî em nabêjîn meselen li Wezareta Darayî misteşarên darayî tên bes biryar biryara siyasî tê de dan ji layê serokwezîran ve. Hîç tewafuqa siyasî di vê de nebû çunku her careka me ev axiftine li ser televizyonê erebî jî gotî. Me gotî binaxê vê hikmetê li ser tewafuqa siyasî hatiye avakirin. Serok wezîr yê bûye serok wezîr û dengê wî 6000 a neborîne. Serok komar yê bûye serok komar û kutla wî 21 kursîka neboriye. Serokê perleman yê bûye serok perleman şeş kursîka zêdetir nebûyne. Lewa ev hikmet e, eger ev mirovê bûyne serokê tu yê bi tewafuqa siyasî neba, nedibûne serok. Lewa pêtiviye hemî tiştê wê bi rêve biçîtin ser tewafuqa siyasî, heta ev hikmete bi dîmayîk bêtin. Wextê dê berev hikmeteka nîveçîn wê gavkê lanên siyasî heqê hey fikira Bêjîn zorîna siyasî terh ken, bêjin eger em derkeftîn di hikmeta zorîna siyasî çêkeyn, wê gavkê layanê dî dêt biryara xwe den ka li gel wa zorîna siyasî çêken yan hemî xwe bidene yê ku hikmeta tewafiqa siyasî çêken. Ka em behsa xerciyên serwerî di yasa budceya Iraqa Federal a 2018 an de bikeyn û hemberiya wan digel hindek ji salên raborî bi ast û rêje û jimare. Xercên serwerî zêde bûn 20 ji sedê bo sala 2011 an, lê bo sala 2018 an ev xerciyate gihiştin 40 ji sedê. Bo temama mûçexorên Iraqa Federal 35 trilyon dînar hatine xerckirin di nav yasa budceya Iraqa Federal ya 2018 an de. Di nav heman yasa budceyê de bo temama mûçexorên Kurdistanê yek dînar nehatiye xerckirin weke nav û nîşan bi aşkerayî. Bo pêşxistina sekterê petroliyê Iraqê 13 trilyon dînar hatine xerckirin. Bo pêşxistina sekterê petrolî yê Başûrê Kurdistanê ku heman kar diket, aborê welatî bihêz dêxît, di dirustkirina budceyê de beşdar dibît, hîç dolarek nehatiye xerckirin. Bo petro dolara Iraqê 400 milyar dînar hatine xerckirin. Bo petro dolara Herêma Kurdistanê yek dînar nehatiye diyarkirin di nav yasa budca Iraqa Federal de. Ev xerciyên serwerî ne ku gelek dimetirsîdar in û gelek bi zeqî di rêya wan de dijatiya aborî digel Başûrê Kurdistanê hatiye kirin. Ji ber vê yekê bo xola dahatî ya Parlemanê Iraqê, çawan Kurd divê xwe hazir bikin beriya biçine nav holê, beriya nînerên xwe bihinêrin û eger ji bo beşdarbûn di proseya avedankirina Iraqê, darêştina budceyên dahatî, dirûstkirina dahatan û biparvekirina wan dahatan, Kurd nikarîn bi awayeke tendurist ji encamê dijayetiya Iraqê beşdar bibin di proseya avedankirina aborî ya Iraqê de. Plan B ya Hikûmeta Herêma Kurdistanê dê çi bît û çi pêdiviye bi lez bihête kirin heta ku ev yeke rûy nedet? Bi dîtina min du sînaryo hene û çareseriyeke bi tenê ye. Yanî em dê çikîn me ê çi bedilîne êk rê me yê hey. Sînaryoya êkê ewa min gotî eger hikûmeta herêmê qebîl kiribe bûdcê bi vî beşê pareyê kêm bi van merca mena wê dê xwe radestî hikûmeta Iraqê kîne bi firokexane, bi xalê sinûrî, bi gaz be, bi hemî tişt be û eve dê qeyranê kêrtir kir. Sînaryoya duwê eger hikûmet qebîl nekit wî demî lazim pêşbestinê ser Dahatê gazê biket û ew dahatê navxweyî û evê têt bo me ji gumrika û ji hemî çalakiyê dî. Çareseriya her duka êk bi tenê ew jî hikûmeta herêmê û kurd hemî layenêt kurdî xwe bikine êk deng û êk helwîst wa hikûmet li vêrê jûrekî emeliyata çêkir, îdarekî darayî ya taybetmend çêkir, evê miadelê çareser kir. Miadele ji du layena pêk têt. Dahatê giştî ye û xerciya giştî ye. Dahatê giştî divêt şevvav bit û biştet xezîna hikûmetê de we corawcor bikin. Eve jî siyasatê darayî pê bû divên. Wa Layênê dî yê xerciya giştî û eve giringtir e dîtina min, dem hat hikûmet barê xwe sivik kir, ew pare, ew serfiyeta çit bû yê ne misteheq, wekû bin dîwara, înfaqa mazharî, gelek tiştê dî eve dem hat hikûmet bi rawestîn. Eger hikûmetê şiya rîformekî darayî çêkit bi diristî, Bi dîtina min rêja 80 sedê jî bêt ne 12 têra me heye li gel dahatê me ya navxweyî em dê şên îdara xwe bikîn. Eger li ser van dest û dara bit û bi vî şiklê îdara darayî eva eşwaîyet bi dîtina min ya ji min ve eger 50 sedê jî ji mîzaniya Iraqê bêt têra me nakit û em neşên xwe ji vê qeyranê derbas kîn. Ya êkê vêt mirovêt pispor biçin hemî biwara da. Ya duwê vêt kadirê yê pêşkeftî yê hizba li wêrê bît xudan biryar bîtin. Ya siyê vêtin sozek bête wergirtin û biryarek bête dan nabîtin bi hîç rengekî nakokiyê Kurdistanê bene Bexda. Bexda kurdînî lê tête kirin ne hizbînî lê tête kirin. Ya çarê pêtiviye planekê stratîcî hebîtin bo karê kurdî li Bexda. Ya pêncê vêtin Jûreka karî hebîtin, pêgehê kurdî hemî li wêrê pêk ve karê wê kom bîtin û pêk ve şûlken. Ya şeşê pêtiviye tensîq di navbeyna kurdê li wêrê li gel Perlemanê Kurdistanê, li gel hikûmeta Kurdistanê, li gel parêzgehêt Kurdistanê tensîqeka baş hebîtin li gel encûmenêt parêzgeha da em bişên herê kişme timamkerê êdî bîtin projeyekî Û bi planekî û bi derencamekê derkevîn di çar salê dahatî de. Divya bîtin serkirdên Kurdistanî evên biryara Kurdistanê destê wan de bi rastî divya bîtin niqte bidine ser herfa li gel hikmeta Bexda bi rastî eva dête teşkîlkirin erê em şirîkîn an ne eger şirîkatî bîtin wan di distûrî cibecê bikên bawerî bi distûrî hebîtin me daîmen tekîda ser cibecêkirina distûrî kir û qanûna Eger jî ne bi rastî tiviya bîtin biryareka siyasî bihête dan bo xûla bihêtin çunku rastî endam parleman li vê vê wez'ê yê yê bijîn zorîne de û çi bijîn qîmet an biha nadene rol yanî rolê Kurda an pêgehê Kurda hem di qerarat de hem di qewanine de hem parlemanê hem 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 li hikmetê Yanî wicûda wan a. Ku te jî bikin her birê netîce ye ev rastî. Diviya bîtin gel teşkîlkirina hikûmeta bihêtin. Heta berî bête teşkîlkirin jî diyar bikin erê em şirîk in an ne, tewafeqe an ne, destûrê tetbîq kin an ne. Eger rastî siyaset ser vê birêve biçîtin, ser vê ser vî astî birêve biçîtin yanî endam parleman û heta wezîr ji me hebin netîce ku baş naînin ji bîr nekin jî eger rêkeftin ji çêbû tu biyobtin ser astê herêmê li gel Bexda merceîyetek hebît. Komîsyonek hebît, licneyek hebîtin bo pêdaçûn û tekîdkirin ser hemî mafên me madda 140 bîtin, budce bîtin, îstihqaqatên me bin. Yanî îstihqaqatên me yê destûrî, li goreyê destûrî di bo xelkekî jî diyar kin û di bo Iraqê jî diyar kin û di bo hikûmetê jî diyar kin ku tu vîya bîtin ser vê birawestin. Ne bi hin bes vîya endam parleman û bi tenê be. Encamê dawiyê yê bernamê aboriyê vê hefteyê ku em gehiştinê bi vî awayî bûn. Iraq bi hemû hêz û şiyanên xwe ya hewl didet avedankirinê li Başûrê Kurdistanê bi rawestînît. Heta ku cudahiya di nêvbera wê û şarên din û bajarên din yên Iraqê gelek nebe ji ber ku ew bi qeder halê xwe diwêran in. Hez nakin di sinûrê Iraqê de herêmeke bi hêz hebît. Ji ber vê yekê bi hemû hêz û şiyanên xwe ya ji vana didet lê bi cih nayînît. Merem pê qutkirin û birîna beşa behra bûdceya Başûrê Kurdistanê ye. Bo bûdceya 2018 an hîç binemayeke yekrêziyê û tewafiqê li Iraqê nehêşt. Ev gotinên şareza û bisporan in. Bo bersiva vê dijayetîkirinê jî divê li Başûrê Kurdistanê jorek bi plan bo bersivdana pîlanên aborî yên Iraqê bihête danan û divê bi yek rêzî em reftara siyaseta aborî digel Iraqê bikeyn. Heta ku Başûrê Kurdistanê bi aborê wê ve ji dijayetî û abloqeya Iraqê rizgar bikeyn, avedankirina xwe di nava bajarên xwe de her berdewam bikeyn. Ev encamê dawiyê yê bernamê abor yê vê hefteyê bû. Ta aboreke din her şad bin.